Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihana sûretê En'am ayet 118. Rebbê alemê çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê da ku em jê re îtaat û teslîmiyetê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Fekulû bixwin. Allah Teala dibê bixwin. Mimma ji wan heywanê ku zukîre îsmullahî aleyhî ku navê Allah li ser hatibê gotin. În kuntum bi ayatihi mu'minîna. Heger ku bira îman û baweriya we bi ayetê Allah Teala hebe, êna ku heywana ku navê Allah Teala li ser hatî gurandin bixwin. Bi navê Allah hatibê gurandin bixwin, nebe em naxwin. Vê gava kafira yaw digo ya ku ji ber xwe ve miribê digo Allah Teala wê gurandiye çima hûn wê naxwin û ya ku hûn bi destê xwe digurênin ma çima hûn wê dixwin. Êdî Allah Teala go ya ku navê Allah li ser hatibê gotin wê bixwin. Heger îmana we bi ayetê Allah Teala hebê naxwe bixwin. Wa ma lekum Yanî ma ji bo çi ev çi ji we re heye ella te'kulû ku hûn naxwin mîmma zukîre îsmullahî aleyhî tişta ku navê Allah Teala li ser hatiye gotin çima hûn naxwin? Yanî bixwin. Vêga wa kafirê hingî wek mentiqa xwe halo digotin. Digo heywana ku em bi destê xwe bigurênin digo em wê naxwin. Û ya ku ji ber xwe ve miribê digo ew Allah Teala wê kuştiya digo em ê wê bixwin. Êdî Îslam ev qebûl nekir. Ew me ne bi destê xwe me gurandiye. Allah Teala emir kiriye gotiye bi vî şeklî xwîna wê birijênin, navê min li ser bêjin ez ê li we helal kim. A. Ve qed fassale lekum muheqeq Allah Teala ji we re beyan kiriye ma harrama aleykum tişta ku Allah Teala li ser we haram kiriye ji we re gotiye. İlla mazturirtum ileyhi İlla wan tiştê haram lê ku hûn ketine mecbûriyetê de hûn karin bixwin. Yanî Allah Teala hinek tişt xwarina wan heram kiriye jî lê ku em ketine mecbûriyetê de Allah Teala li me helal kiriye. Mesela însanekî birçî ye wê ji nêza bimire û tu xwarineke helal nîne goştê miriya yanî heywaneke mirî yan goştê berraz wehş li wê dirê bê ê xinzîr karê miqdarekî ku ji birçîbûna xwe pê bidê sekinandin ji nêza nemire karê bixwe. Zêde nexwe bi qasî îhtiyaciyê bixwe. Ve inne kesîran muheqeq zehfê kesa leyuzillûne xelkê ji rê derdixin bî ehwaîhim bi xwesteka dilê xwe. Yanî bi tiştê ku nefsa wa dilê wa dixwazê wan tişta yan serbest dikin yan yasax dikin, helal dikin, heram dikin û wilo însana ji rê derdixin. Bî xeyrî ilmin, bê ilim. Ti ilmekî ku bawerî pê werê kirin yanî ji cem Allah Teala hatibê nîne û ew ji xwesteka dilê xwe tişta ku dilê wa dixwazê wê dikine qanûn, wê dikine yasa, wê serbest dikin yan yasax dikin bi van xwesteka dilê xwe însana ji rê derdixin. Inna rabbeke muheqeq Rabbê te huwa a'lem. Rabbê te zanê bil mu'tedîn ka kî ji heddê xwe derbas kiriya, tiştê helal heram dike yan tiştê heram helal dike Allah Teala Rabbê te pê zanê. Naxwe gelî temaşevan em ê ji vê dirê em çi fêm bikin? Avanê ku qanûna Allah Teala qebûl nakin û ziddî vê qanûna Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin ji xwesteka dilê xwe yanî dilê wa çi dixwaze wê dikine qanûn û nîzam. Tê ku hakimiyet hukm ji Allah distênin hakimiyetê didine millet, millet jî didê serok û mezinê xwe yî partî û serok û mezinê dewleta. Evane ji xwesteka dilê xwe, dilê wa çi bixwaze wê serbest dikin yan yasax dikin. Ev ê wilo însana ji riya Allah Teala dûr dikin. Berê wa ji Îslamê dizîvirênin, berê wa dine qanûnê xwe yî beşerî, layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Wêza Allah Teala dibêje. Ve inne muhakkak kesîren zehf kes le yuzillûne Însana ji rê derdixin bî ehwaîhim bi xwesteka bi wan tiştê ku nefsa wa dixwazê. Bî xeyrî ilmin bê ilim. Ê îro dewletê dinyayê partî û orgutê dinyayê hemû jî radibin rûdinin, radibin rûdinin bê dayîqliq, dibê demokrasî, dibê ilmanî, dibê komunîzm, dibê sosyalîzm, êzîdî, mecûsî, filehtî, yehûdîtî. Eyra vana tiştê ku we ji cem xwe derxistiye. Ka kî ji heddê xwe derbas dike Rebbê te bazanê yanî wê wa ceza kê. Rebbê te bazanê ew ê ku heddê xwe derbas kirina yanî sînorê Allah Teala derbas kirina helalê Allah Teala yasax kirina û yasaqê Allah Teala serbest kirina. Tişta ku Allah gotî serbest a ew radibin yasax dikin. Tiştê ku Allah Teala gotî yasax a ew serbest dikin. Mesela zina yasak a. Îçkî, qumar yasak a. Faîz yasak a. Lê îro hemû partî û orgut û dewletê dinyayê divê serbest e. Çîplaqbûn û rotbûn yasak a, dewlet serbest dikin, partî serbest dikin. Zinayê Allah Teala yasak kiriye serbest dikin. Lê zewac got di bin 18 salî re jî bê. Gava kurikek, keçikek balix bû kete 14 salî de 15 salî de got balix bû dilê wî zewacê bixwazê, Îslam divê bila bizewicê. Qanûnê beşerî, partî û orgut û serok û mezinê dinyayê divê na wela heta 18 salê xwe timam neke divê em nahêlin ku bizewicin. Lê dihêlin, lê dihêlin ku zinayê bike. Ew keçika 14 15 salî, kurê 15 14 salî ku di mektebê de li derve, li îş û kar sevgiliyekî, ew keç sevgiliyekê ji xwe re bigire, ew kur sevgilîkê keçekê bike sevgilî ji xwe re û zinayê bi hev dû re bikin, dê û bav nikarin bi wî zarwê xwe de bixeydin. Zina serbest e. Digel ku Allah Teala yasax kiriye û zewac yasax û digel ku Allah Teala zewac meşrû kiriye. Gotiya di bin 18 salî re jî bê hema ku balix bû dilê wî zewacê bixwaze dibê bila bizewicî. Helalê Allah Teala yanî serbestê Allah Teala yasax dikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin. Ev hê mînakek min got. Êdî bi hezara mînakê weke wî. Êdî Allah Teala dibê ez zanim. Ez bi wa kesa zanim ku heddê xwe derbas dikin. Helalê min heram dikin, heramê min helal dikin. Ez bi wa zanim. Yani ez ê cezayê wa dime wa. Wezerû zahirel ismî we batînehu terk bikin. Gunehê zahir yê eşkereyî û gunehê batinî ê bi dizî. Ew gunehê ku zahir eşkere eşkere têne kirin weke îçkiyê, qumarê, zinayê, rûtbûn û tazîbûnê, van govend û reqsa, va kilam û şerqî û strana û dengbêja evane gunehên eşkere û yê batin ê batin ku êdî di nava xwe de keyfa wî ji mesela ji heramiya re werê, keyfa wî ji qanûnê beşerî re werê ferq nake. Innellezîne muheqeq wan kesê yeksîbûnel îsme wanê ku guneha bi dest têxin seyuczewne ew ê wenne cezakirin bîma kanû yekterîfûn ew ê wenne cezakirin bi wan gunehê ku bi dest xistina bi wan gunehê ku kirina wê wenne cezakirin. Eva mêza Allah Teala dibêje. Divê ew ê ku guneha dikin wê cezayê xwe bînin. Naxwe însanê ku eraqê vexwe, zinayê bike, diziyê bike, li mêj neke, rojî negire, pîreka ku xwe rût û tazî bike, zilamê ku jina xwe, keça xwe bişêne dawet û govenda rût û tazî di nav zilaman de bidê reqisandin. Ya helbet cezayekî vê heye. Helbet cezayekî vê heye. Êdî wê Allah Teala çiqa ceza bidî dem wê dê nizanin. Dibê wê wene ceza kirin. Naxwe tiştê ku Allah Teala heram kiriye tê bê ez ê wa heramiya bikim û bila ceza ji min re nebê. Tiştê ku Allah Teala ferz kiriye, emir kiriye ez wa emra nayên me cih û ti ceza jî ji min re nîne. Ya wilo çê dibe ya. Yanî tu çi ji xwe re difikirî? Ka dewleta ku tî tê dê qanûnê wê dewletê neyêne cih û de bila dewlet te ceza neke. De heydî. Emrê wê dewletê newêne cih û bila dewlet te ceza neke. Allah. Erê, erê, gelek temaşevana. Mesela em zeîf in, em muhtacê ava Allah Teala ne. Ana em tî bûn, hinavê me, qirka me zip û ziwa bû. Em muhtac in, em feqîr in. Em ava Allah Teala nebexwin, xilas, ew li vê de em hew karin xeber bidin. Em ê bimirin. Bismillahirrahmanirrahim. Wela te'kulû nexwin. Nede Allah Teala got çi? Got bixwin. Ya got navê Allah Teala li ser hatiye gotin got bixwin. Bismillah. Bi navê Allah. Heywana got ne bi navê Allah werê gurandin em nikarin goştê wê bixwin. Allah dibê gorê gotin. Heywana got navê Allah li ser hatiye gotin bixwin. Ma ji bo çi wina xwin? Aha. Lê wela te'kulû nexwin. Mimma, wê heywana ku lem yuzker ismullahi aleyh, ji wê heywana ku navê Allah li ser nehatibe gotin wê nexwin. Li ser navê put û senema hatibe, li ser navê van îlah û taxûta jî hatibe gulandin wan nexwin. Lê wextê ku mislimanek xwe ji bîr bike, yanî mislimanekî heywanek gurand, Lê xwe ji bîra kir ku navê Allah li ser bêjê. Ew hingî dikarê dîsa goştê wê bixwe. Lewa tu ji bîra kir. Lê bi qestî nebêjê, bi qestî ka bê ez nabêjim, ew hingî goştê wê nayê xwarin. Wa innehu le fisqun. Ew heywana ku goştê yanî navê Allah Teala li ser nehatibê gotin û tu bixwê ew ya fasiqtî ya. Yanî gunehkarî ya. Wa inne şeyatîna Û muheqeq şeytan leyuhûna wehyê dikin, weswesê dikin îla ewliyaihim bi bal hevalbendê xwe ve. Şeytan ji hevalbendê xwe re yanî ji kafira re hevalbendê şeytan kîn in? Kafir in. Şeytan weswesê dikin, wehyê dikin bi bal hevalbendê xwe ve, bi bal dostê xwe ve yanî bi kafira ve, ji kafira re liyucadîlûkum deqene ev kafir mucadelê bi we re bikin. Mêze va kafira çi digot? De mêze na. Şeytaniya wa mêze na. Yaw digo heywana mirî bê digo em ê goştê wê bixwin. Û heywana go win bi destê xwe bigurênin digo em naxwin. Yaw digo ya go ji ber xwe ve miribê digo ew bi bi Allah Teala wê kuştiye bi kêra Allah Teala miriye. Êdî ji mislimanan re digotin yaw digot çima heywana go ji ber xwe ve bimirê çima hûn goştê wê naxwin mane Xwedê wê kuştiye. Û çima ya ku hûn dikujin hûn goştê wê dixwin? Demêzin mêzin yanî sere sere tu dimêzênê yanî goya yanî mihûd bê qey tiştekî mentiqî ye. Na. Ev wesweseke şeytana ye. Ha niha jî kafirê niha bi van tiştê wilo tiştê weke wa weswesene wilo dikine nav milet de û îdî ê cahil ê nezan ji wa bawer dike. Ve in ata'tumuhum heger hûn îtaiya van kafira, van şeytana bikin innekum le muşrîkûn muheqeq hûn ê bibine ji muşrika. Yanî hûn îtaiya wan bikin hûn dibine muşrik. Yanî tiştê ku helal a hûn bê heram û tiştê ku heram bê hûn bê helal hûn ê bine muşrik. Evan kafira çi dikir? Helalê Xwedê heram dikirin, heramê Xwedê helal dikirin. Got hûn îtaiya wana bikin, hûn ê bine ji muşrika. Hûn muşrik in. Hûn muşrika şirîka çêdikin. Vêga helalkirin û heramkirin yanî serbestkirin û yasaxkirin Ew heqê Allah Teala ye. Divê heqê qanûnçêkirinê, heqê serbestkirin û yasaxkirinê tu ji xeyrî Allah tu bidê hinek kesa ew tu bûyî muşrik, tu ew kirine şirîkê Allah. Weke tu wa kesa tu dikê şirîk. Yanî helalkirin û heramkirin yanî teşrî, qanûnçêkirin, qanûndanîn, yasa. Danîn ew heqê Allah Teala ye ne heqê beşera ye. Tu bî heqî bidê beşera tu bûyî muşrik. Ava Allah Teala dibêje. Îdî ana Allah Teala wê behsa kafira û behsa mumina bikê. Însanê kafir û însanê bawermend. Allah Teala ê kafir dişbênê bi miriya. Însanê kafir weke yekî mirî bê. Dibê ewe men kane meyten ma ewê goy mirî bê bi sebeb kufrê yanî berê î mirî bû bi kafirtî î kafir bû î wekey mirî bû fe ehyeynahu û îdî me wî sax kirbê bi hîdayetê yanî me hîdayet îman îslam me kirbê nesîbê wî me pê sax bikê û we cealna lehu nûran û me jê re ronahîkek rehnîkek anî Yemşî bîhî finnasî û bi wê rehniyê yanî bi wê îmanê bi wê Quranê dimeşê di nav însana de yanî heqiyê dibînê. Ma ev şexsê halo ku berê mirî bû bi sebeb kafirtiya xwe wî dî me wî bi îman û îslamê bi hîdayetê me wî sax kir û me ronahîkek, rehniyek, lampeyek Ev Quran me dayê de û bi vê roniyê bi vê rehniyê di nav însana de dimeşê. Ma ev Dibê weke kemen meseleho, weke mesela wî kafirê fi zilomatî, weke wî yê ku di tarîtiya de ya û leyse bî xarîcin minha û ji wa tarîtiya der nakevê, yanî ji wê kufrê der nakevê. Ma dibine weke hev? Na, nabine yek. Yanî însanê kafir weke yekî mirî ye, î di tarîtiya de ye. Lê gava îman anî weke ji wê mirîtiya xwe, ji wê mirinê, ji wê kufrê sax bû. Û bi wê ronahiya Îslamê dimeşê. Ha ev û wî kafirê ku di tarîtiya de ya û nikare ji wê tarîtiyê derkeve nabine hev, nabine weke hev, ne yek in. Fehmûm? Ha êdî Allah Teala dibê kezalîke Ha eynî weke vê ya, yanî bê çawa me îman ji bawermenda re xweşik kiriya. Kezalîke eynî wî şiklî, Zuyyîne lilkafirîna, ji kafira re hatiye xweşikkirin ma kanû ye'melûn, ew emelê wa yê ku dikin li ber çavê wa xweşik e. Yanî kafir jî emelê wa li ber çavê wa xweşik e. Ha. Ve kezalika ya Muhammed ha eynî weke veya go kafirê vî bajarê Mekkehê giregirê wan in yanî giregirê vî bajarê Mekkehê serok û mezinê wan kafir in. Axleb însanê kafir giregir in, serok û mezin in. Di wî bajarî de serekê kafira yanî a kafir e. Serekê wî miletî axleb kafir e. We kezalîke ha weke vêya bê çawa kafirê vî bajarê Mekkeyê tev serok û giregir û pêşîvanê wan in. Cealne fî kulî qeryetin me gerandiye di her Gund û bajar û welatekî de ekabîre mucrimîha, serokê wan ê zalimê kafir, yanî mucrimê wan, kafirê wan, zalimê wan serok in. Liyemkuru fîha, ji bo ku di wî bajarî de çi dikin? Berê însana ji îman û îslamê dizîvirênin û pîlan û Proja di eleyê Îslamê de çêdikin, lê belê wema yemkurûne îlla bienfusihim, awana ti pîlana çê nakin îlla li xwe dikin. Yanî zerara wa ji wa re ye. Lê belê wema yeş'urûn vî tiştî nizanin. Ava dêhna xwe bidî de axlebê mezena wan serok û mezina fasiq in. Însana ji riya Allah Teala, ji qanûna Allah Teala dizîvirênin, berê wa ji vê şerîetê dizîvirênin, berê wa dine qanûnê xwe yî beşerî. Ew jî li cem xwe qanûna çêdikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Pîrana çêdikin, proja çêdikin. Berê însana ji Quranê dizîvirênin. Erê bê elhemdullah misliman in. Lê radibin û rûdinin bê qanûnê beşerî, bê hakimiyet ji milet re û layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm. Îstanbul Sozleşma, Êzîdî û Mecûsî, Filatî, Yehûdîtî qanûnê beşerî ji xwe re tênin. Ve îzâ câethum âyetun Zemanê ku ayetek ji wan re tê, wextê ku ayetek ji wan re tênê, ayeteke Quranê ji wan re tê, qalû dibêjin len nu'mîna. Dibê em îmanê nayênin. Dibê em îmanê bi vê Quranê, bi vê kîtabê nayênin. Heta nu'ta, heta ku ji me re werê, ji me re werê dayin, misla ma ûtiye Rusulullahî, weke wa tiştê ku ji Resûlê Allah re hatiye dayin. Yanî heta ku pêxembertî ji me re newê dibê em em îmanê nayênin. Ya ma divê ku her yek şexsekî ji we bibe pêxember, Allah Teala her yekî ji we bike pêxember. Divê na heta ku wehî ji me re newê weke va Resûlê Xwedê weke ji Îsa re û ji Mûsa re û va pêxemberê berê re. Divê heta ku wehî ji me re newê em îmanê bi te nayênin ya Muhammed. Ayeteke Quranê tê ji Muhammed aleyhissalatu vesselam re. Îmanê bên bêna wela em îmanê nayênin. Heta ku wehî ji me re newê weke va pêxemberê berê dibê em nabin. Êdî Allah Teala bersiv da got Allahu a'lemu heysu yec'alu risaletehu Allah Teala çêtir dizanê ka wê resûltiya xwe dênê kû dê wê kê bikê resûlê xwe. Ew dibê ma çima resûltî ji me re nayê pêxembertî ji me re nayê. Dibê heta ku Cebraîl pêxembertî wehî ji me re newê dibê em îmanê nayênin. Ya ma qey winê qerarê bidin. Ma winê qerarê bidin ka bila resûltî pêxembertî wehî ji kê re werê. An wê Allah Teala qerarê bidê. Allah Teala çêtir dizanê. Allahu a'lemu heysu yec'alu risaletuhu. Allah Teala çêtir zanê wê rîsaleta xwe, pêxembertiya xwe deynê ku dirê bidê kê. Yanî bi xwesteka we çênabê. Seyusîbu lezîne ecremû wê werê bi serê wayê zalimê kafir da. Wanê ku li hember me serî rakirina, qanûn û nîzam û şerîeta me qebûl nekirina, ew ê îstiqbal de di zemanê werê de wê werê serê wa sexarûn, ew ê rezîlbûn û riswabûn wê bi ser wa de werê îndallahî li cem Allah Teala wê rezîl û riswa bibin. Bi sebeb vê gotinê, Wa ezabun şedîdun, wa ezabekî dijwar wê bi ser wa de were, bîma kanû yemkurûn, bi sebeb va pîlan û proje û dek û dolabê ku di eleyê dînê Allah Teala de, di eleyê qanûnê Allah Teala de çêdikirin wê bela û ezabekî dijwar û ezabekî rezîlker wê bi ser wa de were. Ma ane wextê ku di dewleteke dinyayê de kîjan dewlet bê, gundekî wî dewletê, bajarek, herêmek, miletekî wê li ber wê dewletê rabê, bê em qanûna wê qebûl nakin, em nîzama wê, sîstema wê, serokê wê qebûl nakin. Ew dewlet bi eskerê xwe ve, polîsê xwe ve, bi çek û sîlahê xwe yê giran ve nayê ser wî miletî, ser wî bajarî wa peh nakê bi erdê ve, wa nakujê. Wa wî jî însan ne weke we ne ha wextê ku hûn qanûnê wa qebûl nakin ez ê çi ji we dikim. Allah Teala jî dibê vanê ku neyartiyê bi dînê me re dikin û heddê xwe derbas dikin û zulmê dikin em ê wa rezîltî bi ser wa de werê li cem Rebbê wa û wê ezabekî dijwar bi ser bi wa de werê. Fehmû? Naxwe li ser erda Allah Teala Hûn ê bêemriyê Allah Teala bikin, hûn ê neyartiyê bi qanûn û şerîet û anayasa wî re bikin û bila tiştek newê serê we. Bila Xwedê Teala nexeydê. Bila roja qiyametê we nekê cehenemê de. Wilo tune ya. Belkî li vê dinyayê Allah Teala zû bi zû ezab naşênê bi ser kafira de. Lê belê ew ê roja qiyametê hey ew ê ezabê giran cehenem li benda wa bê. Hemû gelê temaşevanan. Allah Teala me ji ezabê cehennemê, ji ezabê agir me muhafaza bike inşallah. Amin. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê.